Xwe Teala dibê va heywana bixwin va heywana nexwin. Kulû min teyyîbatî ma rezeqnakum. Dibê bixwin ji wa tiştê paqijê helalê ku me rizq daye we ji wana bixwin. Win diçin çi dikin? Tiştê necisê pîsê xebîs ê ku me gotiye nexwin win wa dixwin. Xwe Teala dibê zilam û pîrek bila bi nîkah û zewaca ku min helal kirî bila bibine jin û mêrê hev û bi hev re hevaltiyê bikin û eleqe û jin û mêraniyê bikin. Ew dibê na wela weke heywana hema zina û hema dilê me çilo xwest em ê wek wê kin hemoseksuel û eşcinsel û û filan û texlîtê fehşatî em ê kin. Ey dê Xwe Teala ji ber wê zinayê û ji ber wê eşcinsel û hemoseksuelitiya we Xwe Teala Êdisê û texlî texlîtê nexweşiya bi ser wa de dişênê û xwarinê genî, xebîs, pîs û genî û çepalî dixwin, Xwe Teala jî ha halo wê car carna ezaba halo bi ser wa de şênê. Qul tu bibêje ya Muhammed, Hazîhî sebîlî, ha ev riya min a. Ed'û îlallahî, Ez dawa we dikime bal Allah ve, ala basîretin ena we men îttebe'enî, Ez û yê ku dane pey min îman û bawerî bi min anîn, em e li ser delîleke eşkere ne. Yanî delîlê eşkere li ser vê rê hene. We Subhanallahî û paqijî ji Allah re bêj çiqa eyb û kêmayî û noqsaniyê ku kafir nisbetî bal Xwedê ve dikin, Xwe Teala ji wana paqij û dûr û munezeh a. Wa ma ene minel muşrikîn û ez ne ji muşrika ma. Yanî ez ji Allah re şirîka çênakim. Yanî li hember qanûna Xwedê Ez qanûneke din qebûl nakim. Li hember Rebbîtiya Allah ez kesekî din nakime Rebbê xwe. Li hember îlahtiya Allah ez kesekî din îlah qebûl nakim. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Filah û Yehûdiyê hingî alimê xwe û keşayê xwe dikine Rebbê xwe. Ava Rebbê xwe dikine şirîk ji Allah re. Ê niha çi dikin? Ê niha însanê niha çi dikin? Însan ne weke xwe dikine şirîkê Allah dibe demokrasî, dibe layîqliq, dibe komûnîzm û sosyalîzm. Ama li vê dewletê de 80 milyon însan hebe, di dewleta dî de 100 milyon, 200 milyon însan hebe, Divê heqê hakimiyetê ji milet re ya. Ji çar sala, pênc sala carekê bila milet hakimiyetê bike, qerarê bide. Êdî wekîlê xwe bila bişêne parlamento û meclisê, ew 500, 600 heb wekîlê milet di nava çar sala de wekîltiyê bike, ew êdî qanûn û nîzama çêbike. Eva van kesa Şirîkatiyê bi Allah re dikin. Dibê em ê qanûn û nîzam û yonetim û sîstema em ê derxin. Êdî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê we ma ene minel muşrikîn. Ez ne ji muşrika ma. Ez hakimiyeta kesî qebûl nakim. Ez demokrasiyê qebûl nakim. Ez layîqliqê qebûl nakim. Ez komûnîzmê qebûl nakim. Ez sosyalîzmê û kapîtalîzmê û ateîstiyê qebûl nakim. Erê. Wa ma erselna min qeblika, Ya Muhammed beriya te me ne tişiyandiye illa ricalen, yanî beriya te bi pêxembertî me zilam şiyandine, yanî me zilam kirine resûl û pêxember, me pîrek nekirine pêxember. Nûhî îleyhim, em ji wan re wehyê dişênin min ehlil qura, ji ehlê welat û gund û bajara, em zilam re dişênin wehyî ji wan re, em dikine pêxember ji ehlê wî welatî re. Efelem yesîrû fil ardî, ma wan kafirê Mekkehê, evan kafirê dewra te de û yê niha jî, ma ji xwe re li ser wê erdê nameşin. Deqene feyenzurû bibînin keyfe kane aqîbetullezîne min qeblîhim, ka dawiya kafirê beriya wana bûbû çi? Çi bi serê wa de hat? Weke qewmê Ad, weke qewmê Lût, qewmê Semûd, qewmê Salih. Lê me çi anî serê wana, ev serê wana xuyan in. Di ber wan re derbas dibin ma de bila bibînin. Bila îbret ji xwe re jê bistînin. Aqûbeta wa, dawiya wa, netîca wa bû çi? Me wa bire hilakê. Yanî em ê wilo êne serê we jî. Weledarul axîretî xeyrun lillezîne teqew û ji xwe mala axiretê çêtir e ji wan kesê ku îtteqew. Naxwe mala axiretê yanî cennet. Çêtir e ji kê re? Ji wanê ku teqwayiyê dikin re. Ê ku teqwa bê. Ê ku teqwayiya Xwedê bikê. Teqwayî çi ya? Emr û fermanê Xwedê ku bêne cih. Wexta ku îmana wî bi Allah nebe, qanûnê Xuda qebûl neke, emrê Xwedê newêne cih û yasaqê Xwedê xwe jê dûr neke, teqwayiyê neke, cennet jê re nîna. Li vê dinyayê çiqa î qenc jî bê, wilo qencî ne wî hebin, î baş jî bê, ev qencî feyde nake. Yanî qencî belkî ji cîranê xwe re, ji însanê hevalê derdora xwe re, însanekî kafir carna belkî qencî kiribê, mesela qedehek av dabiyê de, mal, pere, zêr û zîv, yanî tiştek, xizmetek jê re kiribê, ji bo vê qenciyê, bi vê qenciyê tenê got bi îdî cennet wê Xwe Teala bêxê de, wê wî têxê cennetê de, wê jê razî bibê, razîbûna xwe bidê de jê razî nabê. Çima? Ya baweriya wî bi Xwedayê nîna, baweriya wî bi qanûna Xwedê nîna, neyartiyê bi qanûna Xwedê re, neyartiyê bi dînê Xwedê re dike û dekayê dî bila Xwedê Teala jî êdî cenetê bidê de. Ê çilo çêbê? Nadê de.